Duaya bike, duaya bike. Duaya me bike. Bikin û bêjnê tê bila em ê heta kengî bila me bi xwe ve bê. Tu li duê û bi navê Êzîdî tê vê û şêxekî Şêx û Bekra. Şêxê me. Xadîş tê radî bê rehma Xwedê min ê. Û em gelekî kêfxweş in bi serdana Şêx Semîr ê mireşihê me ye. Dinya hemû zanê weke mireşihê ê PADê ye. Rastî em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wî û cihê kêfxweşiya îro li Xanesorê heke însanekî î me î mireşih î êzidî bê îro karibê serdana a gundê xwe bike, karibê bê nêv xelkê xwe yî belengaz, xelkê xwe yî hewce. Em weke ji xelkê xwe re her xelkekî dengê me bigihê li kê derê bê rêz û silavê me jê re hene û em li bêjinê dengê xwe bidin dengê xwe bidine xwe dengê xwe nedine kesî dî li berî niha jî me dengê xwe da hindek kesî dî lê teeb û keda me nedihate xweyakirin îro em îro weke em bêjin hilbijartina me Şêx Semîr hilbijartî miletê wî hilbijartiye ji ber wê ke em bêjine miletê xwe ji derve jî Kê derê bê bila dengê xwe bidine mireşehê xwe bila dengê xwe bidine êzidiyatiya xwe. Wallah hindî tiştê ji me bê em texsîr nakin me hêvî heye yanî êzidî li bir fermanekê re derbas bûna bi conîsaytekê re derbas bûna hêviya me ji çend êzidiya hemî heye ji miletiya me dengê xwe bidine xwe dengê xwe bidine xwe û bere bes alem. Ev me bileyzê. Bere bes alem ev me bikenê. Yek ji me re nake ke me ji xwe re nekir û hekem nebûne destekî.